Belê, em jî wey dayikê Mêrsînê, wey dayikê aşîtiyê Mêrsînê, wey dayikê dinyayê. Îro mîtîngî pêşiya me heye, em jî ser navê dayikê aşîtiyê bi tunê dengê xwe bi tunê dinyayê dikî, dewletê dikî, gelê Kurd dikî, gelê bi xîyet û namîs û îmana wê em dengê xwe, banga xwe li wa dikîne. Em dibêjine ve sûreçkî dest pê kir, ve diçe sal û nîvê ev sûreca henê hê tiştî jê derneketiye. Ev dîtin sewk re çêdikine. Sûrecê dest pê kirî ema mixabil dewamlî tek terafe îro dewamlî gelê Kurd gava tavêjê ema hê heq û hiqûqê gelê Kurd nadin. Nadê naskirin, heqê gelê Kurd nayê naskirin. Ji bo vî qasî em dibêjin mitîng pir önemlî ye. Îro ev mitînga bêye çêkirin Mêrsînê, Amedê, Stenbolê, Em jî dixwazîne ji bo hem vê sûrecê ve sal û nîve ti heq û hiqûq nedayî Kurda, dewamlî pêdeng in, dengê xwe dewlet dernaynê. Ji bo pêdengiya vala derkeve em dixwazîne her kes vê mitîngê xweyî derkeve. Heft salî heta hevdeh salî gere tevlî vê mitîngê bibin, vê mitîngê xweyî derkeve. Dema em mitîngê xweyî derkevî Em ê li gelê xwe xweyî derkevî. Dema em mitîngê xweyî derkevî, em ê li gerîlayê xwe xweyî derkevî. Dema em mitîngê xweyî derkevî, em ê derê hefs û zîndana vekî bi tunê zarokê me yê hefs û zîndana yê azad bibin. Serî Birêz Ocalan bi tunê siyasî yê azad bibine. Mitîng ji bo me pir girîng e. Yanî em dixwazîne her kes vê meşê, vê mitîngê xweyî derkeve. Dixwazî heke mitînga me mesela gelê Mêrsînê bawer im. Gelê Mêrsînê vê baranê, vê topanê, vê hergê yanî alan tejî kirin. Em dixwazî xortê me, ciwanê me, kalê me, dayikê me, babên me her kes bi rengê xwe, her siyasî partiya bêne heçîkê bêjê vê vî memleketê em azadiyê dixwazî, em aşîtiyê dixwazî gere tevlî vê mitînga henê bibin. Ev mitînga henê pir önemlî ye. Ev banga gelê Mêrsînê dikim. Gelê Mêrsînê îro ev mitînga henê ji bo me pir girîng e. Ji bo gelê Kurd pir girîng e, ji bo me her kesî girîng e. Pênca de em her kes biçe alanê de hazir bî, alan alana me jî çarşê ye, sûkê ye, her kes ji xwe cihê wê zanê ye. Saet pênca de her kes amade bê, mitînga me dest pê dike. Em mitînga hene dîsa em dubare dikîne. Em dixwazê heft salî heta hefte salî tevlî bibe. Naveroka vê mitîngê pir önemlî ye. Her kes karê xwe bihêle. Dawet hebe dawetê xwe bisekinin, tevlî vê mitîngê bibin. Banga me ya me ew e, em dengê destê aşîtiyê bilind bikî, em li gelê Kurd xweyî derkevî, em li xwe xweyî derkevî, nasnama xwe xweyî derkevî. Îro heta serokê me azad nebe, gelê Tirk û Kurd azad nabe. Îro vê mitîngê gere mitîngê wisa çêkî lema em bijî bila heft salî heta hefta sêlê bî. Çimkî naverika wê pir önemlî ye. Heke mitînga em alana tejî bikî, Em ê bersivê jî bidî. Bêjî ve gelê Kurd hazir e, em ji xwe dewamlî ji aşîtiyê re amade ne. Em hazir î, ema gere em vê mitîngê xweyî derkevî. De ji bo serokê me azad nebe, ti kes azad nabe. Serok azad nebe, gerîla azad nabe. Serok azad nebe, hefs û zîndan venabin. Serok azad nebe, gelê Tirk û Kurd azad nabe. Serok azad nebe, dayik azad nabe.